hez dikim gela. Cara pêşî silavên gerim ji karmendên Vîn TV'ê re yek bi yek. Spas bo vê çavpêkeftinê rê û silav bo tevaya Kurdistanê û bi taybetî xelkê Duhokê. Duristkirina klîpa vê derê fîrmek heye dibêjinê Fixonçî ye ew bi karê me re diwê. Karê gelek mezin çêkirine ji bo hunermendên mezin ê cîhanî karê me bi wan re ye wan berdewam in. Wekû dî çima ev style? Pêşniyar bi rastî ne ya min bû cara pêşî. Pêşniyar ya Rewan bû, Rewan Reko ew kurê min e. Klaus Holm hinekî Danimarkî ne û John Ebbe gelekê min û Bêwar Sindî xelkê Zaxo ye gelek kes û min jî alîkariya wan bi teksta kurdî kir. Ew ê li gel min stranê dibêjin tevî yek jê kurê min e û yek jê cîranê min e. Min navê wan got, yek Rewan Rêko û êdî Bêwar Samuel Sindî. Êdî jî ji xwe ez im. Ew ê stranê dibêjin û kesê li gel me dê dansê dikin, dawetê dikin. Tedî ez ne li nav wan de me. Ez cuda hatime girtin çunka bi emrê Xwedê ez ji wan meztir im. Bes ez jî her rêtime nav wan de. Mala wan ava. Me li şarê Aarhus ev klîp çêkiriye, li şanoya şarê Aarhus. Şarekî mezin jimare du e li Denmark. Çima me kirine du versiyon, du care me ev stran got. Me xwest em nîşanî xelkekî bidin ku ne bes klîp be, zindî jî em karin tiştekî pêşkêşî miletê xwe û miletê cîhanê tevê bikin. Bûya vê di mahîkê ya ne ya em her sê tenê gel sê muzîkjenên Danîmarkî ew ê bitir nav û dengê xwe da. Li Rûsyayê bû jimare yek, li Îranê dengê xwe gelek anî, li Emerîka dengê xwe gelek anî, li Ewropa gelek dengê xwe anî. Em spasiya wan xelka hemû dikin ew ê silava ji me re çînin, em silava ji wan re çînin û me gotiye careke dî jî em ê bêjin nêzîk ne dûr em ê tiştên baş ji wan re pêşkêş bikin. Me xwest em bêjin xelkekî û bi taybet xelkê Kurdistanê ku ne bes strana kevnar gereke bê gotin, û jenî jî çêdibê. Gava mirov xelkekî li xwe kom bike ew tiştekî baş e. Me dengekî kurdî bi çar pênc peyvan gihande dinyayê tevî. Em gelekî pê serfiraz in. Hê em zanin em em gelek navdar bûne li Kurdistanê lê her wiha li tevaya cîhanê jî. Zor spasiya we dikim. Te pirsyara min kir ku garekiya ez Kurdek im, pêşmerge bûm, niha jê ve 27 sal in ez li Danimark dijîm. Wek mamosta min kar kiriye, wek mamostayê zimanê kurdî û danimarkî û erebî û berra jê min dev ji muzîkê bernedaye. Him karê me muzîk û xwendina kitêb. Em dengê xwe digehîne Kurda û cîhanê tevê her kesekî guhdariya me bike ne bes bi rêka strana, bi rêka semînara, bi rêka rojnama, bi rêka gelek rêkên din hene em hevdu bibînin û di rêkên dî de tedî Facebook hene, Skype heye, gelek rêka de pirsyara ji me dikin ka ev hûn çi dibêjin, navê çi ye were were yarê, çima were were yarê, bo me wergerîne îngilîzî, bo me wergerîne tirkî, bo me wergerîne rûsî, ji dinya tevê ji me dipirsin. Em pê serferaz in û karê hê baş hene em bikin, nêzîk ne dûr wê bêne ber çavên bînerên me yê hêja. Xwena berê hingî jî min karê hunerî dikir lê wek vê stranê navdar nebûm. Berê hingî me karê hunerî li Kurdistanê dikir bi teybeke biçûçik şeş heft deh xeletî û şaşîtî tê de bûn nebû nekete warê profesyonelîtî îhtîrafê. Yanî cihê xwe de dima tiştê me belkî deverê de herêmî bû. ser pêşmerga gotine, min serê Nemir Barzanî gotiye, min gelek stran gotine, gelek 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 arşîvekî min ê gelekî gelekî mezin heye. Lê destê min ê kurt e, yanî ez tenê me di vî warî de. Niha şikir kurê min û Bêwar û Klaus Holm û gelek Denmarkî alîkariya min dikin ku em tiştê xwe pêşkêş bikin. Niha îsal albomek min amade kiriye ji deh traka lê ê me manîcerê me heye. Manîcerê me ê min e û ê komê ye jî. Koma me navê li dinê ew e tedî Samuel Bêwar Sindî û Rewan û ez. Hinek Danîmarkî gel min e. Yanî em ne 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 bes em her sê bi tenê ne. Muzîkjenê me hemû Danîmarkî ne. Yek me hazir kiriye amade ye ji deh traka û lê dinê jî heya 15 traka me em hazir dikin, em xwe amade dikin. Lê em ne bi destê xwe de ne. Niha bi rengekî Ewropiyane em kar dikin. Manîcerê me heye. Manîcerê me xelkê Norwêc e. Ew bêje filan saetê, filan deqîqê, filan derê gerek gerek ew pê rabe. Ew zanê ye tiştî. Em bê wî nikarin tiştekî bikin. Li Rûsya di BMC de Îranê û di YouTube de jî rêzeke gelek gelek baş ma re hate girtin. Gelek navdar bûye di YouTube de jî. Her du jî. Û hê wê navdar dijî ye di wê baweriyê de. Çunke em ser karê xwe raxistin gelek gelek baş. Yanî were were yanê min xwe stran hemû min tomar kiribû li cewan biriye. Hine ji min û hine ji min û filan bû. Min stran hemû got ji bo ne bi hestana bi rengekî qayîm bê gotin. Heya wan qebûl kir û rica hinek ew jê vekirin. Hinek parçe jê hiştin. Mica wî rengî ew dibêjin hest. Hest di stranê de nebe gereke nê gotin. Ama ne bes ne bes em dibêjin û her kes bêje bes manejê menêjerê me li ser raxistî ye peyv peyv ton ton. Vê gavê em mijînî straneke unîk baş li ser Newrozê çêdikin ya hazir e amade ye deng maye. Lê heval her deh rojan nikarim strana bêjim deh 15 rojan. Belkî wan ya xwe got dibê tiştê îngilîzî avêt bine serê min guhdarî kiriye muzîk jî teva bûye. Bo Newrozê wê bê klîp wê bikeve bazarê. Ez ê cara pêşî ji we re bijîm soz. Ew terze dîsa em her sê kin bes çekê gorankarî heye. Em dixwazin tiştê me berew kurdî ve herê Kurdî ji me razî bin û ama yanî îngilîzî, ewropî jê werê. Yanî em dixwazin ji hemû laya ve ji me razî bin. Silavên germ ji bo tevaya karmendên TV û bînerên TV û karekî gelekî pîroz dikin. Ez gudariya karê we dikim. Karê we gelekî pîroz e bi rastî. Her serkeftî.